Nesîb her maye xewnê Kurd zeman Naşikê û danayê to bê zeman Naşikê û danayê to bê zeman Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Em xortin rengê zor û şoreşê Sêr dikin xwînadiyan me darijan Sêr dikin xwînadiyan me darijan Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Em xortin Merya û keywît revîn Dîn îman û parîman her niştiman Dîn îman û parîman Kurd û Kurdistan Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Lawê Kurd ra Bûye ser pê wek şêran Ba bi xwîn nexşî bikin tacê cîhan Ba bi xwîn nexşî bikin tacê cîhan Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Xortên tev hazır û amade ne Can feda ne can feda her can feda Can feda ne can feda her can feda Bînerên hêja û delal êvara we bi xêr û xweşî bimînê. Dîsa em bi hev re ne û xelekek nû ji xelekên bernameya me ya bi navê Ziman û Jiyan li ser kanala Peyv TV ya Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanê Kurd li Sûriyê. Dîsa em ê li ser mijarê ziman biaxivin û rola ziman di hemî mijarên jiyana me de. Du mêvanê me yê hêja îro hene, du jinê hêja ne, çalakvan in, keda we di xizmeta zimanê kurdî de heye heta weke îro jî. Her du mêvanê me mamoste Bunya Cegerxwîn e û mamoste Xunava Haco e. Em xirhatina her duka dikin lê ez dibêjim destpêkê de hevala me mamoste Bunya Ez dibêjim hê derbas nebûye ji ber sedemên teknîkî em li hêviya wê ne heta ku hevalê me teknîkî wê derbas bikin. Em ê bi xêrhatina mamoste Xunav Haco bikin. Tu bi xêr hatî mamoste Xunav. Zor spas, şev xweş. Ez gelekî kêfxweş im îro bi te re me Nerîna hêja, jina herî hêja, jina kurdperwer. Bername we jî pîroz dikim. Pîrozbahî canê te. Îro em ê li ser mijareke nû biaxivin. Em ê li ser komele û çale komele û rêxistinên ku hatîn avakirin û gelekî xizmeta zimanê me yê kurdî kirine. Ji berî em bi mêvana xwe ya hêja Xunav re biaxivin, ez ê hinekî li ser jiyana wê Biaxivim bidim xuyakirin, Xunav Haco sala 1957 de li gundê Qitraniyê ser Tirbespiyê ve ji dayik bûye li Rojavayê Kurdistan. Sê sala 1963 heta 75 xwendina xwe ya sereta û ya navend û ya dî berdewam kiriye. Sala 1975 emrê wê 17 salî bî berê xwe daye Elmanyayê û gihaye hevjînê xwe û li bajarê Bochum bi cih bûye. Ji sala 1980 ve bi dest xwendina Elmanî kiriye ya konevanî xilas kiriye û piştre çar sala xwendina ziman jî xwendiye. Di sala 1990 heta 95 di radyoya Dortmundê de bajarê Dortmundê de kar kiriye û bi zimanê Kurdî weşandiye. Piştre xwendina xwe di warê rojnamevaniyê de berdewam kiriye. Sala noto doyê û noto sê bi çend jinên biyan re weke komeleyekî çêkirine û xizmeta penaberan kirine. Ew bûye wekû wekû wergervan û di li ba Elmanya û alîkariya penaberan kiriye. Bi rastî tiştê ku mamosta xwe nav kirîn pir in em em kêmasî em ê çawa re bêjin. Dîsa bi dest xwendina xwe ya zanîngehê kiriye û li ser pirsa jina beşê civaknasî. Piştî xwendina û di vê navberê de jî gelek kar û xebat ji ber wek me gotî doza jinê, doza zaroka û doza zimanê kurdî kiriye. Lê tişta herî mezin ya ku ez dibînim di jiyana wê de dema û wê û çend hevalên xwe komele û dibistana ronahî ava kirine. Ji ber ev ne tenê komele ye, em dikarin bêjin dibistan e, em dikarin bêjin hêlîna zaroka ye û em dikarin bêjin wargehê fêrbîna zimanê kurdî ye jî. Di sala 2019 de wek rêxistinekî bi navê Yekîtiya Jinan li Ewropa ava kiriye li Elmanya. Mamosta Xunav bi rastî gelek tişt me negotin jî lê ez bim dema niha em biaxivin em ê wê bînerên me baş wê li ser te zanibin. Dema Em li ser karê Xunav Haco biaxivin. Wekû me gotî tişta herî giring ya ku bi rastî em li ser sekinîn komela û dibistana ronahî ye. Tu çi dikarî ji me re li ser ronahî biaxivî? Ew bi xwe pirsa me du beş in. Beşê yekemîn em ê li ser sedema avakirina te ji ronahî re û çi armancê wê ne. Fermo mamosta Xunav. Belê, zor spas, spasî te dikim. Weke te gotî 75 ez hatime Almanya û ji 75 ve ez di wê baweriyê de me ku yanî xebata min ya ya herî bingehîn paristina zimanê Kurdî bû. Navê bernama we jî ziman û jiyan û her xwendina yekemîn de ya pedagogiya zarokan di wir de hate ev çi bû? Hate tu min dibînî? Belê, belê, belê. Bes tiştek li ba min derket mixabîn. Ez ez tê me xuya kirin en. Va xeve berdewam bike em te dibînin mamosta. Wa û min dibînin bes tiştek min hemberî derketiye bi rastî ka me yek deqê ji kereme te. Belê. Tiştek çêbû mama. Me ji kereme. Remna kem hêl hêviya mamosta Belê. Mêvana me ya hêja. Çê derket. Nêzik derbas bê belê. Yek deqe heme yek saniye ez. Belê. Ha halo. Aha. Yani wêneyê me ji cem te çûn. E belê ha niha derket. Belê. Belê weke min gotî yanî parastin û hebûna zimanê Kurdî bû bi rastî xebateke min î bingehîn ya sereta û di wê xwendina pedagogiya zarokan de ji me re hate gelekî diyarkirin ku zarok bi zimanê dayikê bihêz bin, zimanên dî zû ava dikin û ew tişt rastî min bi her bi peyasa karê xwe re bi xwe re bir û min dît wextê ez hatime Almanya jî rastî ez gihame vir ew ew ji xwe hebû ew ti ti kedam tê de nebû. Profesekî Alman navî Roland bû û zarokê me kuramê min Hevjînê min ewan li zanîngeha Bochumê zimanê kurdî kiribûne fermî di zanîngehê de weke beşekî ziman fermî dihate dan û ez jî di nav wa de bûm. Yanî tiştekî baş balkêş bû, gelî xweş bû û min hem bi xwe re bir rastî. Û di salê piştî wê xwendinê bi zar ware min ti xebat nekir rastî peyra em zû ketine xebat û kar yê yê hijmendariyê de yê xwendinê de yê wê demê milet hindik bû yanî kesên xwendevan bûn û kesên ku diriya weyk herker hatibûn Almanya û. Dema 75 şoreş têk çû jî wê demê jî milet gelekî hatibû. Me civatek çêkir ji jinên Kurd ji hemû parçên Kurdistanê û di wir de jî bi rastî me xizmeteke yanî baş kir û ez nizanim niha îda ez te re ser mesela ronahî anî tê hê pirs Belê. Belê mamosta min divê tu ji me re bêjî çima hewa ronahî ava kir û çi armancê we bîn? Belê. Ew bi rastî Weko min gotî ez dibêjim gorî min ji te ez têgihişt bê de te got ne tenê ronahî komeleya belê weke dibistanê jî dibistana fêrbîna ziman û ez dibêjim fêrbîna tişt dijî û gelek alîkarî bi xortê me re zarokê me re gelê me yê Kurd kiriye ji berî bûyerên 2011 û piştî bûyerên 2011 jî. Belê komela Ronahî weke min gotî piştî 75 şewreş têk çû yanî lobiya Kurda li Ewropa heme bêje mirî bû bêdengî bû ji her ji hemû aliyan ve. Piştî şerê Kendavê rewşa Kurd hê xerabtir bû di wê sînorê sêxorte de navbera Başûr û Bakur de milet gelekî hate wê derê û wê demê bi rastî sê çar hevalên min hene û hê jî heval in parêzer bûn ewana li Şernexê û li gundekî dîtir nêzîkî sînor çalekîn ji bo jinan danîbûn jinên ku zarokê xwe tenê xwedî dikirin. Li vê derê me çi kir em metîngek çêbû em derketine ser kolana ev jinên Elman nêzîka 25 kes hatin û bi rastî min jî jinê xwe hemû yê li bo xwe dane dora xwe. Kezeba me şewitî bû kesekî nego ez kesk im ez zer im eva ha sor e nizam çawa me hemiya da dûv hev em hemû çûne pêşiya şaredariya Boxemê sekinîn û bi dengekî me hilda û beroş û kevçîkê malê tev de me bi xwe re biribûn û me deng jî ji xwe danî û di wir de me hevaltî da hev rastî û ji xeynî wê jî gelek çalekî çêbûn. Çalekî çêbû me aheng li dar xist ew aheng ji jin ji bo jinan û aboriya gojoy ahengê hat tev de hemû çû Şernexê û paşê jî hêdî hêdî bi hev re li vê derê me mekînên dirûtinê yê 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 Boxumê yê bi lingan neyê ser keherebê hemî me dane hev û qeweta me nebû em bi xwe wa mekîna rêkine Kurdistanê. Jineke hêja ew jî bi me re bû bi rastî ji wa 25 sih jinên Kurd ema ne heme sê talî yek ji wan Zeyneb Zaxolî bû navê divê bê gotin û diriya wê re ev mekîne gihana Zaxo û ji xeynî wê jî kê me di wê demê de yanî nêzîka 20 malên Elman weke kirîvayetiyê bi 20 malên Kurd re li Başûrê Kurdistanê me bi hev ve girêdan û di riya jineke hêja ku îro bûye profesor ew ji 75 penaber bûbû hatiye Elmanya li Boxumê dirûnê Çinûr Qadîrî jê re dibêjin û hevjînê wê Kamil Bazirgan di riya wan re ev projê hana dimeşî heta du salan. û piştî wê rastî îda em ketine xebateke kûr û dûr ji bo jinan di avahiyekê de hemberê xwendegihê bû û sibeha ti çalakî di wê avahiyê de çênedibûn û di wê avahiyê de me çalakî birêve birin penaber gelekî hatine bo xwe ketine hayîman de û di wê demê rastî mafê wan tiştkî nebû. Nezar û her nezaristane ne her nexwendegeha ne jin derkevin ne mêr kar bikin yanî rewşa wa gelî xerab bû. Wê demê me biryar da ku di hayîmekî de 90% Kurd bûn, albetên Kurd bûn ku em di wir de zimanê Elmanî dersa bidin û li wê dê ew jî me pêk anî bi rastî jineke Elman bi min re em ketine xebatê de hundir û li xwarê qebo me jinan re bi ser hev de anî û li wê derê yanî nêzîka du sal sê sala dersê fermî ji bo va jinan hate dan û her wiha jî alîkarî bi keçên ku hatibûn yê ku sefê yanî gehabûne deh neh heşt yanî ew jî ketibûn rewşeke gelî awerte de. û ez bawer im alîkarî gelek gihawan jî di riya yanî em jî ne hewqasî wê demê zanebûn lê di riya wa re em zan em em ketine zanîbûnê de rastî û îro geleka ji wa xwendinê xwe mezin jî xelas kirine. Piştî van çalakiya komelek li Boxum heya heta îro jî heya. Mirovekî mamosta ew damezrandiya, navê wê jê re dibêjin Îfa Komela Zaroa û Malbata. Ew komela îde yanî bi min re hevkarî xwest ku ev karê ku ez dikim yê jinan sibeha yanî kursê ziman bûniyê sîporê bûniyê dirûtinê bûniyê yanî gelek kurs me amade kiribûn û rastî wê demê me hema hêdî hêdî me digot em ê komelê ava kin û goka naxwe tevl û karê xwe û çalakiyên xwe derbasî komela me bibe û tu çi dikê ebeden tu bi keyfa xwe yî û mixabîn ez ketime nav wa de nêzîka 15 sala min serpereştiya wê komelê kir lê dîsa jî 90% karê kurdewarî bû karê alîkarî piştgirî ji bo Kurda ji bo malbetên Kurd di hemî waran de yanî zarok wê demê gelî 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 rewşa way ya zanebûnê gelî lawaz bû rewşa way dirûnî gelekî xerab bû xwendegehan xwe bi wan re netêşandin zaroka ku hema bi zimanê Elmanî nizanîbana wî bê ev zarok divê herê xwendegeha jê re dibêjin Sonderschule îro nemane li Elmanya. Ew di wir de rastî me çalakîna yanî gelekî bi hêz danî û dilê gelek Elmana ji xwe hişt. Lê behwerin piştî du sala îda hema nema wêrabûn bêjin divê em ji vê zarokê bişêne vê xwendegeha me got divê hûn şiyar bibin ku ev zarok bi van bi matematîk bi va tiştê hemûyî bi hêz in zimanê Elmanî tenê seqet in. Piştî wê jî bi rastî îda nêzîkî 2009 bi dev ji berda me înstîtûtek vekir ya zimanê Elmanî û înstîtût jî bi rastî li vir wê demê Kurdê me yî Başûrê Rojava jî gelekî hatibûn û alîkarî bi ware jî gelî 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 çêbû lê mixabîn demeke gelekî nexweş bû. Kursê ziman dewleta Elman nedida kesî demekê lê piştî 2005 bû fermî ku mafê her însanekî tê de heye xwe hênî zimanê Elmanî bike lê mixabîn ev derfet ji destê wan diçû ji ber ku rewşa way malê ya Kurdistanê gelekî xerab bû û heta ji me dihat bi rastî 9 mamoste hebûn ji van însana re yanî di xebatê de bûn. 2011 îda karîsa herî mezin serê me dihat lê beriya wê jî bi rastî destpêka notî ronahî piştî ku ev xebat çêbûn li dûv hevdû û sê jin ji başûr me vexwendina Elmanya ya parlamenter Zehra ya Fewziya ya berpirsyara Liqê Zaxo Zehra û Seroka Efretan Şîrîn Amîdî me anîne Elmanya yanî ti alîkarî nebû li malê me bûn ez û Zeyneb Xan û jinkê Elman yê ku bi me re kar dikirin. Nêzîka sê heyva ev însan me hiştine ku li Elmanya bigerin û ser rewşa Kurd ku wê demê tê de van siyasiya agadar bikin. Paşî rastî me biryar da ku em komela Ronahî î de ava bikin bi bêrengekî fermî û ne mehalo yanî em weke însiyatîvekê bimênî jinên Kurd û Alman û Ronahî hate damezrandin û Ronahî kete îde tevgereke bihêz da di hemî waran de û berî her tiştî zimanê Kurdî, zimanê dayikê, zimanê meyzêrîn ew ez çi bêjim yanî Gava 2011 bi ser me de hat îda hinekî yanî rewşa siyasî hinekî hate pêş û me got nabê vê gelîkê em hinekî xwe bidine paş gazeba me şewitî û me got divê em tevlî bibin û rastî em tevlî bûn 2011 encûmen hatine avakirin encûmen hatine avakirin weke em tev de ne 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 pêwîstî nîne ez ser civaka me Kurd biaxifim mixabîn gelek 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 mirovan mêr xwe dane pêş û mixabîn çar jin bûn yek ji wa ez bûm û û bi demê re jî heme bêje ez mame tenê hem di komîta rêvebir de û hem jî di endam û hem jî ev tişt hemû li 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 mektebê ronahî dihatine damezrandin û û û bi rê ve diçûn lê ez rastî di wir de piştî du sala min dît ew jî alîkarîne gelek mezin me me bi dest xistin yanî berî eger Newroz me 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 çêdikirin yanî. Ji 75 heta salên notî partî wa Newroz çêdikirin. Newroz ser asteke bilind dihatine damezrandin. Newroz bi zimanê Kurdî, bi zimanê Elmanî kesên berpirsiyarê bajar yê serokê şaredariya tev de amade dibûn. Kesên dilxwaz, kesên heval yê rewşa Kurd dihatine vexwendin û dihatin jî Newroz baş birêve diçûn. Vê taliyê Newroz çê dibin Newroz di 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 warê kurdewariyekê de tê amadekirin ku em rast e bi coşeke mezin çê dibe lê kêm deng divedê di di rojnamevaniyê de di alavên ragihandinê de. Belê mamoste nexwe em ê em ê werin li ser beşê duê ji ji ser komela Ronahî heta çi radegê radehê Rola vê komeleyê di zimanê kurdî de heye, li ser nivşên me yê nû heye, li ser zarokên me û ez dibêjim belkî yê mezin bi xwe jî hewa fêrî zimanê kurdî kirine. Em ê niha vêca ser karê wê ji destpêka wê heta niha hewa çi kiriye. Ne tenê ji ber zimanê kurdî, em ji hewa karên dî jî kirine, alîkarî Gelek xort û keç min dîtin teyt ev çend sal e par û îro wextê par em weke îro jî par wextê me hatîn komela wa teyt em li hevdû civîn. Çend xort û keça ji min re got heta aliyê aboriyê de jî mamosta Xunav û Ronahî alîkariyê me re dikin çi yê ku dikevin dibistane de yê penaber bîn heta zanîngehê de jî ku aliyê me dikin. Bi divê ez hinekî ser karê ronahî biaxivî. Nemaze di hinekî baş bisekinî li ser rola ronahî di civaka kurdî di aliyê ziman de û bandora ronahî li ser zimanê kurdî û li ser gelê me yê kurd yê ku li Elmanya dijîn. Belê. Rola ronahî ronahî bi tevayiya xwe Kurd e, Kurdistan e. Di keçên me yî Kurd bi eslê xwe lê mixabîn ji bakur hinekî kurdiyatiya wan lawaz bûbû, çarkê wan hebûn. Kesekî ew nedibijirandin li wê derê xwe na xwe bi rê ve bibin. Min ew girtin û ketina hundir û de û telefon ji dayika xwe re vekirin. Got dayê got li vir her tişt bi kurdî ye. Ziman kurdî ye, ê dixebitê kurdî ye, telefon tên kurdî ne, seroka me kurd e û û gelekî dilxweş bû wê kêlîkê ez pê hesab min got rast dibêjî. Yanî hêzeke mezin ji zarokan re hat rastî û me em gelekî jî ser wa sekînî weke min gotî ji bo zimanê dayikê em hay jî hebin gotinên kurdî ji zarokan re gelek nebûn. Di wir de heta ji me dihat ji bo ku zimanê wa berfereh bê gotinên ku hê najî nakin kar bêne anîn. Komela Ronahî ji bilî ku Kurda dixebitênê, ji bilî ku wa pêş dixê, ji bilî ku zanîngeha wa dibijirênê ji bo xatirê ku xwendê xwe berdewam bikin. Me berî sê 2013 rastî em ketine xebateke bihêz de ji bo ku dersên zimanê dayikê li bajarê Boxum û Hêrnê her wiha derdora wê bibê fermî. Ew rastî nîzîka du sala zehmetî kişand û hem kevir danîne ber lingê me lê em ser ketin û niha îro fermî zimanê kurdî, zimanê dayikê di çend xwendegehan de tê dan û mamosteyekî me Hêja Semîr li ser wa disekinî û em niha dixebitin rastî ku li herêm nedî jî em hê hê berferehtir bikin. Ev yek jî weke ewa xwe de jî ku nîzîka pênc şeş sala di rema Kurdî de gava ez dixebitîm bi rastî ferhengê kurdî jî nebû maşallah niha zêde bûne heta berê sibeha ez gotinekê digeram çawa em vegerên em çilo bikin yanî di wir de jî min pêwîstiya me ji bo zimanê kurdî min dît û hem di malbetê de bi min û zarokên min re û hem ji min re jî û hem jî ez bidime kesên ku rê digirin têne ronahî. Ev ders bi rastî mixabîn miletê me îde vêca yanî destpêkê bêje hema 300 emza me dane hevdû û me çi dibêjinê dezgeha perwerdeyê me razî kir ku dersê me fermî bibin mixabîn her sal ku mesela qeydatê Malbatê me gelekî lawaz in. Yanî malbatê me di mal de dibêjin û roja me civîn çêkirî gelek kêfxweş bûn. Min jineke profesor ji wan anî yeke ku modêla Swîsra. Yanî ku zimanê dayikê çiqa zaro tê de bihêz bin, wê zarok bi zimanê dî de di xwendina xwe de kesayetiya wê bihêztir bê û me gelekî ji wa re berfereh kir û hin ji wa digirîn û ji kêfa û hin qiyamet rabû lê mixabîn goxtê dibê ku zaro bê qeydkirin destê wan bigirin wa bibine xwendegehê dibistanê tê de gelekî lawaz in û niha bi rastî tê de em dixebitin û bê hevkarî ev karê zêrîn wê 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 yanî neçê sêrîn tirseke mezin tê de heye. Ji bilî vê jî weke te gotî niha projekî me heye em ser disekinîn ku dibistanê zaristaneke zaroka bi zimanê kurdî û elmanî zarokê elman û kurd re li Boxumê li vê cihê ku em lê dirûnin em niha li ser disekinin bi hevkariya Yekmalê li Berlîn. Ez hêvî me ku em karibin taliya 21ê de em vî tiştî jî bi dest xwe ve bênin. Wekî dîtir govarekê de niha projek heye govarekê em derxin ji ber ku bi rastî piştî ku ez ketime nav karê siyasî encûmenê min dît bê çiqasî heya Kurda ji hev nîna û her yekî ji dehma xwe de dirabê bi karekî dirabê lê mixabîn bi hev re kar nebû. Me me xwest em yanî govarekê derxin nav jî heme bêje me lê kiriya û ez hêvî me ku sala werê heyva yekê em dest pê bikin weke gotî online derkevê û bi hemî zaravên kurdî û herweha jî bi zimanê elmanî ev wê gelekî pêwistî pê hebê. Gelekî baş e, gelekî baş e. Dîsa em xirhatina bînerê xwe hêja dikin û çi kesê ku ji me re dinivîsê û li me temaşe dike, hûn ser sera û ser çava hatine û em çavê we û serê we jî em diramûsin. Doktor Bilal Xazî Qir'an ew jî keseke ji birayê me ye Ereb e, em gelekî spasiya te dikin. Dibêje ez gelekî ev cihê şehnaziya min e dema ez dibînim jina Kurd ya rewşenbîr û zîrek li ser dezgehên ekranê tê xuyakirin. Doktor Xazî Qir'an keman ilek selamna û tehiyatna û nihna keman fexorîn bi re'yek û fexorîn innek em ted'em شعبنا الكردي والقضية الكردية وكل التحية كمان والمودة لك. Dîsa hevala me û mamosta Necahî bû dibêje ew gelekî bîranînekî xweş bî dema em par bi hevdû re civîn belê mamosta Necah dibêje ew bi rêveberiya mamosta Xunav bî rast e wexta em li hevdû civîn û û hewa em xelat kirin xelata komeleya aştî û hevaltiyê Bi rastî em gelekî wê rojê keyfxweş man û helbet wê bimîne bîranînekî xweş silav ji mamosta Necahê bo re jî. Bi rastî xuya ye heta niha hevala me mamosteya hêja bûniya nekariye derbas bibe ev jî cihê mixabiniya me ye. Em ê pirsê xwe bi te re berdewam bike berdewam bikin mamoste Xunav heta mamoste Bûniya hatî. Carê wextê em zarok bîn Diya min digot, digot dema hevjînê me, dema zilamê me yê Kurda di salê şêstê wa de piştî damezrandina yekemîn partî li Rojavayê Kurdistanê û li Sûrî got carê hevjînê me çi dikirin ku dema divîn civînê xwe çêkirin tê dizî vebî li ber çira ber ronahiya çir û finda bî got veca çi dikirin da malbatê wa jinê wa nezanibin çi malê de ne Got her se sê çar malbata diçûn malbatekî got em û zarokê xwe û dergûşê xwe tev em bi hev re diçûn her sê çar malbata di malbatekî de bîn da jin nezanibê. Vêca piştre hinek hebên zilam û jin digotin digot zilama ev kar dikir da jin ji ber jin deveredayiye wehê cihê me bidin hêzên ewlekarî dema ku ser me de bigirin. Dizanî ji berê de ez parevariya jinê dikim ez gelekî dixeyîdim wexta welê digotin. Tey di hingê dema ez mezin bî bi diya min çûbî ser dilovaniya Xwedê min ji xweha xwe perîxanê re pirsî min got çima welê dibêjin yanî jin ne bi vî awayî ye. Gote min got na ev tişt şaş e yê dibêjin heneka dikin. Got ji ber pêş min ve zêtirî carekî Diya min ji bavê me pirsiye gotiye çima hûn me bela wela dikin û em cihê we nizanin got gotiye ji ber jin dê ye dema hêzên ewlekarî werin erê ew dikarê ew dikarê bervaniyê ber zilamê xwe de bike hevjînê xwe de lê dema hêzên ewlekarî werin û rajin zarokekî wê û bêjine eger tu cihê we va mêra nîşan me nekî an bêjin yekî ji we diwa û destê xwe danin li ser qirka zarokê wê helbet ev jin wê çi bike wê bêje va cihê wê li vê derê ye. Min çima ev metelok anî da ez bêjim. Dema her yek ji me çi jin bê û çi mêr bê xwe nebînê ziman nebînê dayik ji xwe re, nebînê bav ji xwe re, belê bibînê zarokek delalî û xweşewîst. Dema ev hest me re çêbê gelo em ê nekaribin vî zimanî bêhtir biparêzin? Helbet çi dê bê çi bav bê dema zarokekî wa yekane hebê ev zarok gelekî xweşewîst e, gelekî delalî ye, gelekî hajê dimînê. Em jî Ha ji vî zimanî bimînin wekû zarokekî delalî û xweşewîst ev yek. Ya doyê dema ev tişt çêbê heta çi radehê em ê karibin zimanê fêrî zimanê xwe bin û em ê karibin zimanê xwe ji windabînê biparêzin mamoste Xunav. Belê te tiştine gelekî xweş anîne ser ziman rastî lê dayîm ev tiştê xweş ku em dilê xwe pê xweş dikin divê halo bê divê halo bê divê halo bê û wê gavê em ji bîr dikin pê miletê Kurd îro rewşa me siyasî çi qonaxê de ye. Her û dayîm wextê jin dikevine tevgerê de dibê çi ye çi dixwazin. Gelek ji wana dibê pêşî tevgera rizgarîxwaza Kurdistan divê zelal bibe, safî bibe û nû de em bikevine xebata û tevgera karê jinan. Mixabîn heta niha jî yanî yanî ez çi bêjim platformeke jinên Kurd hate avakirin ji bawer dikim 93 ve em hevdû dibînin heta weke îro jî par li Belê ji bo korona nehate damezrandin nêzîka 40 heta 60 jinî ji hemû em bê parçên Kurdistanê Ewropa û ji parçên Kurdistanê jî tê de amade dibin û di wir de wê demê salên pêşî de notî û heta 2000 jî hema bêje ê Başûr Rojava me karîbû bi tilihan bijimên xwedên zane em done em sê bûn. Û dûr de ê bakur gelek bûn û go me bêhnok bêhnek diveda bi hev re em kurdî diaxifin got ketine nav guftûgoyê de bi tirkiya xwe diaxifîn. Yanî di wir de bi rastî dîsa xemgîniyekê û hêzekê ez girtim min got min got ne me halo çêdibe ji bo çi em va civîna çêdikin. Yanî ez tê nagihim madem kî em zimanê xwe bi vê civînê winda dikin pêwistî nîne ev civîn çêbibe. Rastî nêzîka sê care ew civîn min bi xwe ji wan re amade dikirin. Yanî her tiştî sê çar û em bi hev re diman nêzîka 60 kes kesî bi xwarin û bi her tişt. Min sozek da wan min got salê tê got ez civînê amade bikim Yek gotin tenê yanî zimanê dî em fêr bibin, ziman dewlemendî ne, em ne dijî zimanan e. Kesekî ji me negotiye em dijî zimanan e. Hew rokê Kurdistan hebê wê kes weke miletê Kurd zimanzan wê nebêt hemî zimanan de bawer dikim. Lê me civîn danî ez di wê hêviyê de me got yek gotin jî bi zimanê dî newê axiftin em bi zimanê Kurdî û zaravê dî bin jî kê nabê ji ber di nav me de hene yê gotê nakin lê em ê wergera werênin. Û rastî wilo sala pey re me amade kir û jin hatin nêzîka nêzîka 60 zinî wa her sê roja yanî ez çi bêjim bi Kurd û Kurdistan yek jinê carekê jî şaş nebû gotinek bi zimankê dî nebû ji min û te halo wilo ciwan diaxifîn bi kurdî bi kurmancî bi soranî bi behdînî hemî zaravan yanî bi wa giran dihat gelekî digotin digot gava em bi ziman diaxifin yê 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 dagîrker em çêtir karin xwe bê yanî em kesayetiya xwe bêne dîtinê xwe bêne ser ziman lê me ji wa re got meyzenên hûn karin vêca bi bi dehfa û bi zorê jî bi rastî nabê îro keçek ronahî ew jî min girt ev du sale wê li ba me xwe naxwe dîploma xwe pedagogîk çêkê hat Go go diya min bavê min Kurd in, pîrka min Kurd e, ê me got tu çi? Gotinekê Elmanî nizanî û ji roja hatiye ronahî ne bes tenê vegerayê li Kurdayetiya xwe, bi xwe jî li dê û bavê xwe divegerê, got dê û bavê min dibê em însan in bes a, got min got dewa em min jê re got min got her jê re beje bêje got bi çavê însana miletê dagîker li me meyzê bavo em wara lê bi çavê însana li me na nerin. Niha li cem me dixwênê û paşî derket ku li zanîngeha Dortmundê jî zimanê Kurdî tê dan û ebeden ji îro pê de ez diçim zimanê Kurdî, zimanê xwe, zimanê dayikê ez fêr dibim. Yanî tê gotin ziman. Nasnama me ya rast e, nasnama me ya di vê dema nûjen de nasnama me ya. Lê mirov nikarê bi rengekî zanyarî bêjê ziman nasnama her miletekê ziman wextê em Swîsra dimezên kekê min Swîsra ye yanî çend herêma wê federal hene hin bi îtalî diaxivin hin bi ferensî ne hin bi almanî diaxivin lê Kesayetiya wa, dîtina wa, bîr û baweriyê wa Swîsrî ne. Lê îro di rewşa ku em tê de ya nûjen divê vî zimanî em biparêzin, divê em li dûv bin, divê em her tiştî bikin ku vî zimanî em biparêzin û derfetê li Ewropa, li Almanya ku didine mafan, didine zarokan divê em dest xwe ve bênin. Lê hemî bi hev re ne dijî hev. Belê. Belê belê rast e tu rast bêjî. Dîsa em ê li ser ziman biaxivin mamosta Xunav. Yanî tu ev 75 heta niha ev demeke dirêj e tu ez dibêjim belkî pirsek heye em ê pirsê bêjin ya kekê me Mehmûd Ebbas. Dibêje mamosta Xunav tu çi cudabînê di navbera jin û malbatên Kurdî de yê ku destpêkê de hatîn welatê biyaniyê û çawa têkiliyê we bi civaka Ewropî re heye? Belê. Tigihiştî pirsê ne? Ez têgiham min xwend a. Yani ew pirseke bi rastî yani gelek xweş e û em gelekî sersekî ne bi rengkî zanyarî jî me ji hev de xistiye mirov nikarî hema wilo bersivê bidê lê heme bi kurtayî ew bi xwe me wilo kir ew ew kesên ku berê jin bi pey hevjînê xwe re hatine wey karker hatine Elmanya ew rengekî didê ew jinên 75 wey penaber ji başûr hatine Elmanya rengekî didê ew jinên ku piştî şerê Kendavê malbatên piştî şerê Kendavê hatin rengekî xwe didê û yê 2011 rengekî gelî balkêş û cuda didê rastî. Lê ew jinên yanî yê berê niha ku ez bêjim ji vê platforma me yanî ku ez navê çend jina me ez yek jê di şaredariya Boxumê de bûme seroka encûmena şaredariya Boxumê. Bêrîvan Aymaz bûya mendûb li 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 Düsseldorfê li parlamentoya Düsseldorfê. Jin weke niha em gotî Cunur Qadirî bûye profesore textor di xwendina derûnî de. Yanî mirov karê gelek jina hilbijêrê û bêjê lê mixabîn hindik in. Ew rewşa we ji hev cuda bû ji ber ku ez ê ez ê mînakekê bêjim belkî wilo zûtir çê bê rastî ew demekê ji wezaretê ji me re ewek hat jinek hat go go ku dezgehek heye ya jin û mêrên ku zarokê xwe li Almanya xwedî dikin jê re dibêjin VEMF. Lê niha wezaret dixwaze ji ber ku berdan gelkî zêde bûye em meyzên kesên jinên biyanî çiqas gelo hene yê ku zarokê xwe bi tenê xwedî dikin. Û gelî gerabûn li Almanya bi rastî li ba me hatin û û me komek jin da hev û û lev civiyan û gihane hev. Lê va jinan yanî tiştek gelekî balkêş bû heta îro ez dibêjim em hatibûn em rûnin ser rewşa way aborî çandî civakî em biaxifin lê ketine yanî yekê ji we nedigo ez rewşa me halo ya dedî rewşa Kurd tim û tim xerab e. Hem Kurdistanê hem li jî li xaltîka min ji nêza wê bimrê xweha min li gihaye Yonan wê çawa werê birayê min zîndanê dê niza yanî yanî çîrokê me ev bûn yanî em negihan em ser rewşa jina ku li Ewropa li penabertiyê bi tenê zarokê xwe xwedî dike. Me xwest em kaxezekê çêkin belavokekê em bêje heftîkê di heftiye em digerihan em ê navê Allein Erziehende Mutter yanî jina ku zarokê xwe bi tenê xwedî dike ev kurdî em ê çi navî lê bikin. Bi rewş rastî gelekî cuda ye û divê em gelê hay jê hebin tiştê ez dibînim xortê me nû gelekî xwe dûrî tevgera kurdî dikin ya ku niha ser şaşê dimeşê hem li Kurdistanê hem li vir li Ewropa jî yanî xwe tê de nabînin. Û ev nefşên berê jî mixabîn ez çi bêjim yanî bi rastî tevger halo nameşê min bi xwe gotiye ji îro pê de yanî ev nêzîka sih salî kilîtê min erê yek mire lê dosê bi bi komele û partiyên Kurda re ne ku herin civînê xwe herin folklora Kurdî herin dersê xwe herin lev bicivin bi wan re ne çavê me rojekê ji başûr an ji devereke dî. ku ser revenda revenda Kurdî li Elmanya ji ber ku Kurd li Elmanya gelek in her wiha seranserê Ewropa zanyariyek çêbibê ango dîrasek çêbibê rewşa Kurd gihaye kîjan astê. Ez zanim li Berlîn. Mamoste tu xeberî ez ê ev pirsekî diye cuda ye em ê bila te ser serê min. Em ê li ser xorta û nifşê nû û nimaze piştî 2011 hatîn va de em ê li ser biaxivin. Lê pirsek dî heye bînerê me yê hêja çêwekar Xelîl Qadir dibêje ev seh salê min e ez li Elmanya û ez nêzîkê tevgera Kurdî me jî lê ez dibînim jinê me bêhtir çalakvan in, çalakiyê wa cîrtir in ji mêrê Kurd. Dibêje ji ber zilamê me yê Kurd Cudabînê nakin di navbera tevnîvê de tê em bêjin herêma Botanî em bêjin Papaza û avakirina komeleyekî de. Dibêje her em dibînin jin bêhtir çalakvan in û jîr in û ber û vê tiştê diçin. Lê dibêje tevlî vê tiştê heta niha Kurdên me yê li Elmanya dijîn tevî ku hejmara wan pir e û kar jî dikin lê nekarîne kesayeteke kurdî serbixwe wekû rewşenbîr, nivîskar, medyakar ava bikin ku karibê ev kesayet karibê bandora xwe li Civaka Elmanî bike di warê rojnamevaniyê de, yê konevaniyê de û di warê dî de. Tu çi dibêjî mamoste Xunav? Belê rastî niha yanî yanî divê em li riyekê bigerin em ê çawa karibin xwe ji vê nezaniyê rizgar bikin û ez niha bi rastî gotinek ez ez tiştê ku ez dibînim ez pê gelekî xemgîn im rastî tiştê ku yanî eger tişt gelek dest me ve newin jî em em zanin rewşa me Kurd gelî xerab e. Em zanin ku miletên dakîrker ev saleke ketine nav sistêmeke zana, zanyarî, parlamentin, zanyarin bi Amerîkî û Rûs û nizamkî re dirûnin. Ê me hê em di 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 bin destiyê de di bin vê rewşê de hem ji aliyekî ve rastî ka ka bila ka bila netew kêm yanî neteweka herî mezin dinyayê de weke tê gotin Kurd in ka bila kesekî bên got hev qasî jî xwe li ber va merca û li ber vê rewşa xirab ji destên va dakîrkeran ne dakîrkerê me yê nîzîk yê hawîrdor dîktator dagîrkerê me yê mezinî xerabî herî dijmin Amerîkî û Ewropî ne divê em rû bi rû ji wa re bêjin min gotiye çend cara got va parîka nan dixine devê me de di fikra wa de ku alîkarîke mezin miletê Kurd re dikin ew alîkariya xwe bila berî her tiştî herin wan sînorê sixte ku çêkirine ji nav me rakin û berî her tiştî jî ez niha naxwazim bikeve nav siyasetê de rastî lê rewşa Kurd û nefşê nû ku ku didê xwe divê em wa em wa em wa bigirine xwe divê em riyeke ciwan lê heta ku dezgehek nebê weke me me ava nekiribê ser bingeheka asteka Ewropî tu bivê nevê ez ji 17 salî hatime Ewropa yanî wextê ku me serokatiya encûmena Elmanî dikir me bi rê ve dibir û ez ketime nav encûmena xwe de ê di dinya bûn û ji aliyekê ve xemgîniyekê ez digirtim min digot erê dibê ev sed sal em di vî halî de ne lê behwerim sed salî dî ji me re lazim e. Ev in kesên ku siyasî, ev in kesên ku tevgerê bi rê ve dibin nabî. Vêce Belê mamoste mamoste ji bîra me neçe pirs tu çawa dibînî ku em çawa dikarin vê tevgerê çêkin ku ev tevger va salên bê de karibê kesayeteke kurdî serbixwe çêkê di warê weke ku me gotî di warê ragihandinê de bê yê rewşenbîriyê de bê yê konevaniyê de bê û ji berî tu bersiv bidî silavê me ji hevalê me yê delal Ebdalxan ve hene rast e şêwekar Qadir gotibî ku ev kesên zilam yê mêr yê ku hatîn Ewropa nekarîne vî karî bikin ji ber sê behrî wa keysbaz bîn. Yanî întîhazî bîn û het heta dema hatin Ewropa jî ev keysbaziya xwe berdewam kirin û ji wan re ne gelekî xem bî ku zimanê kurdî ser bikeve ku rewşa kurdî ser bikeve dibêje yanî Şewekar Xelîl vê tiştê dibînê. Tu çawa dibînî? Keysbazî jî sedemek ji sedemê vê tiştê bî yan jî sedemin dî hene? Yani ez dibêjim helbet ev jî rista xwe dileyîzê gelekî ser civaka Kurd li Ewropa lê ez gotina yekîtî keş Bibore ji ber ku te te behsa warê konevaniyê siyasetê û tu ketî tê de jî tu bî endama encûmen jî te ev gotin gotin min got bila eva he jî ev pirs jî wek zêdebîn bê ji bersiva te re. Yani Ew kesên rast e, yani te rast got bi rastî yani çi bêjim weke dihate gotin nizam berpirsiyarê 15 16 partiyan amade bûn. Ê min ji xwe re digot berpirsiyarê 15 partiyan Endamê wa kanîn, çalakiyê wan kanîn, destê wa bi kî ve ye. Axir ez dibêjim li vir li Ewropa îro dem hatiye ku gotina yekîtî nema dixwazim bêjim. Lê ew hatiye berî pêlekê min dixwest bi rastî gelekî min xwest em civîneke tifaqê çêkin. Civîneke tifaqê bi kêmayî ve ev kesên hêja ku ketine tevgerekê de niha tiştê ku ez Elmanya dibînim weke kêlîka ha min got Revenda Kurdî Elmanî Kurdî Gemeinde Deutschland jê re dibêjin anî Encûmena Niştimanî Kurdî anî û hine dî jî wê ên ji nişkê ve wê vê ava kin wê vê ava kin wê vê ava kin û heya wan ji hev nîne û tiştek jî bi destê wan ve nayê. Yanî me li wir yanî bi rastî ez bi xwe gihame Behweriyekê û niha ji aliyê Ronahî ve me keseke Kurd hêja Evîn berê min û keç ama xwe Nermîn bi rê ve dibir ku em bikevine karê komela ava bikin lê ser asteke bilind û zanebûn ne asteke kurdewarî û fehmê kurdewarî. Yanî gava mirov dibê Komele mixabîn komele ji xwe li rojhilat partî tê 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 zanîn û komela ku mirov ser kaxezê got serok û û yê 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 piştevanî û yê sisiya tedî komele ji hev de ket û ketine nav serê hev de bê ku zanibin kar û xebata komelê li vê Ewropayê çi ya. Vê ce niha bi rastî em tê de ne em dixwazin wa hinekî di vî warî de şehreza kin û ronahî di xebateke bihêz de ye em bi gelek Heta niha 4-5 komela zemînarekî mezin ji Encûmena Niştimanî re me danî û gelek hewir dikim agadariyê hêja me gihandine Mesela encûmenê ku ez tê de insanekî komeleke Kurd tê de nebû. Rast e di wir de yek siyasiya naskê, siyasiyê Elmanî ji hemû aliyên partiyan ve amade dibin, mirov wan nas dike, mirov dikeve têkiliyê de. Yanî beroşeke piçûk 3000 hebû, me xelkê bela dikir insanekî Kurd, komeleke Kurd nav de nebû. Lê niha piştî em ketine û ronahî komela ronak heye, ez karim bi nav kim karekî hêja dike, ewa bi dest xwe girt xwendevanên Kurd karekî hêja dikin. Piştevanî ji ware divê. Vêce lazim e çavê me li başûr bû ev federasyoneke yanî ser bengeheke tenduristî hatibe avakirin. Kesek salekê em muhletê bidinê de li Almanya bigerê, li Ewropa bigerê dîrasekê zanyariyekê ser rewşa Kurd, malbeta Kurd, zarokê Kurd, xortên Kurd ji me re binivîsenê, wê pirtûkê bênê deynê ser masê û em li moxilê kin, em meyzên ka gelo em karin Ji zarokê xwe, zarokê zarokê xwe re em vê Ewropayê çi bi dest bixin. Yani Belê yani niha tu bi hêvî ku ev tişta ku bînerê me dibêjin pêk werê tiştek ji Kurdan re pêk werê weke em bêjin komeleyekî weke dezgehekî berfere ku her bajarekî her welatekî mesela bijî Elmanya çi kesê Kurd li Elmanya dirûnê li vê komelê, li vê dezgehê bicivin yan jî saziyê bicivin yê li Danîmarkê, li Swêdê yê li hemî dera. Hêviyê te hene ku ev tişt di pêşeroja de çêbe yan na? Rastî hêviyê min hene. Berî Berî belkî 20 sal e bi rastî. Ew kekê bavê ciwan hat ku ku em dixwazin Yekîtiya Jinên Kurd ava bikin. Min ku me heme ez şivan jî bim pezê binîn kes nîn wê demê. Ez li ezmana li jinê wilo hêja digereham îro li erda bi dest min ket. Yek ji wan Necahî Voya û û û Niha bi rastî jineke dî hêja ew jî komele me bi hev re ava kir dijî tundûtûjiyê li li jinan li Hanoverê Ferhe Xelîl û dizanê niha. Me me konferensek çêkir em niza kî bû got bê civîn çê dibin jinên Kurd xuya nakin ji xwe re meyzên sed kes hatibû civînê û ez çi bêjim yanî hemî zane nivîskar dilovan xwendevan û dayik yanî tevlî hev bûn û niha jî bi rastî berî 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 du heftiya jinek em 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 nasî hevin jî lê nû em hev nas dikin Birya Necah Hîvora dibêjinê Feyza Yûnis ew ya jî xwe tiştekî mezin kirine rastî ji aliyê jinan ve lê naxwazin ser taybetî ser mesela jinê em naxwazin bisekin erê diberem taybetî mesela jin divê werê çareserkirin nîvê civakê nîvê civakê divê tenduristiya wê baş bê ne lawaz bî bê wê em ê lawaz bimînin lê tevgera rizgarîxwaza Kurdistan jî tê de gelekî çalak in dixwazin weke konseyekê li Ewropa ava bikin mixabîn awa korona ve hinekî têk çû û yekîtiya me jinan jî yanî me amade kiriye û ji ber korona û tenduristiya min jî hinekî birêve neçû rastî lê 21 ez wê behwediyê de me ku em ê baş birêve bibin û divê em wilo bikin konferensekî mezin hemî kesên ku keda wa heye ne heme bi nav filan kes û komela wî heye û ew komele ne rast e. Ev derew di nav Kurdan de gelî berfereh bûye û bi rastî min navê dijminatî û xayîn ez wa dikim. Bila bitirse hin jî em ê dijî wa derkevin. Ew kesê li navê xwe bigirin, ew kesê întîhazî bê, ew kesê ku zanibê nayê milê wî karekî bikê, bila li mala xwe rûnê, bila belavokekê belakê, bila karekî hêja bikê, lê bila xwe nexê nav vê tevgera halo ku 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 gelekî ji hev derketiye û gelekî jî yanî gotina vê gelîkê hesas yanî gelkî nazik a, gelkî nazik bûye û em ditirsihin, em nizanin heta kengî ev Ewropî wê me me bibijirênin hûn dibînin ev partiya necatperesta gelî pêş ve çê rastî ev du roja ez niha te got zimanê Kurdî xortek heye dibêjinê de keleş keleş karekî bê westan û bê hember dikê. Dersa dê zarokan, dersa dê mezinan, dersa online didê texsîr nake xwedî malbate jî. Ez û wî ketine guftûgoyê de û min soz da ku ez wî li ronahî bidime xebatkirin û di wir de em odê bidinê, em kompûterayî bidinê, em dem bidinê de û di ronahî de kesê me yê yê psîkolog, yê dronî, yê wek em pedagog yê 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 praktîk em hemû hene û belkî wê demê Em demê bidinê de ku bes ser zimanê kurdî û ser pirtûkê zarokên kurdî bisekinê. Gelekî baş e. Silav ji we hemiya re hene evê ku alîkariyê we re dikin. Dîsa em xêratina hemî hev bînerên xwe hêja dikin. Silavê me ji we re hene. Ez mê niha li ser pirsên bînerên xwe birawestin lê hevalê me Baqî wî yê kontrolê dibêjin mixabin mamoste Boniya mêvana me yê hêja ji ber sedemên teknîkî wê nekaribê tevlî me bibe. Belê em bi hêvî ne dema bê de em xelekekî jê re bi taybet amade bikin û werê û tişta bêjê û em lêborînê jê dixwazin. Ez dibêjim aliyê teknîkî ji aliyê wê ve ne ji aliyê me ve ye. Ew silavê me ji te re hene hevalê hêja mamoste Boniya wek me gotî demê bê de wê gelek cara tê bibî mêvana me. Hevala me Yisra Zibir dibêje çi projeyê we yê hene di pêşerojê de? Belê. Ez dîsa vegerme ronahî ronahî îro behwer dikim şeş stûnê xwe yî bingehîn hene. Stûna yekemîn alîkariya malbatê ku ez ketimê eger rê hebe. Ay belê belê belê. Gelekî xêr hatî. Ne baş. Xêr hatî. Bibore hevalê me baqî ji me re nivîs. Hevalê me baqî nivîs got mixabin ji ber sedemên teknîkî wê nekaribe derbas bê. Bi rastî cihê xemgîriya me bî. Em gelekî kêfxweş in tu derbas bî. Tenê bila mamoste bila mamoste xunav bersiva xwe bi dawî bike bica em ê werin berê xwe. Tamam. Tamam. Min gotî ev stûnê ha medanî ne ew stûnek jê alîkariya malbatê ye bi almanî jê re dibêjin Sozialpädagogische Familienhilfe ew malbatên ku zehmetiya di jiyana penabertiyê de dibînin jiyana zarokê we jiyana vê bîrokratiya li Ewropa. Nêzîka 20 malbatin ji wan malbata nêzîka 15 malbat Kurd in. Xebatkarê me jî Kurd in. Dê warê dî hene yê şêwirmendariyê bi rastî xortekî gelekî hêja kekê ew xwe xort e hê bi rastî parêzer e li Kurdistanê li Başûr Rojava parêzer bû li vir li Elmanya jî xwendina xwe hinekî bi rê ve bir. Zekeriya îro Yanî bi bi 40 saetê xwe di nava ronahî de vî karî alîkariya miletê Kurd, malbata Kurd, zarokên Kurd dike. Proyektekî me dî heye ku em alîkariyê didine ew kesên ku di li cûê de di mesela rûniştinê de zehmetiya dibînin û her wiha jî zarokê me têne ronahî dersên yê Elmanî yê dibêjinê de Bildung und Teilhabe Paket ew jî ronahî ji wan re pêşkêş dike. Nehdeh mamoste hene alîkar in bi va zarwa re. Û wekî dî jî karê malbetî tê kirin û gelek projeyê me jî bi rê ve hene bi rastî. Ew proje berî kêlîkê min got em gelekî dixwazin govarekê deyn, em dixwazin dibistanekê zaristaneke bi kurdî elmanî niha em tê de dixebitin û Wekî dî jî ronahî em dixwazin yanî ku hate milê me sala 21 korona bi rastî hinekî em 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 bi paş ve birtin birin lê ez wê bi hewecî dikim ku ku yek em hê ber û Ev niha projeyê me hene ji xeynî ku girtina jinên Kurd rastî ew jî wê wextekî tim ji ber ku min gotibû ku ez hêdî hêdî ber bi rûniştinê çûm em ê vê dest pê bikin kar nehêja ku em karibin Kurdistanê bikin li başûr Rojava bikin û niha civîneke me ez baweriyê de me yanî min daye ber xwe ku li wê derê em weke nêvêyek şitet yanî weke cihê dirûtinê em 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 li meyzênin li Amûdê bê li Tirbespiyê bê li Qetraniyê bê Kalkûdê bê em karibin li wê dê cihekî deynin û paşê îda berfereh bikin yanî hemû jî wext jê re divê alîkarî jê re divê û hevkarî divê. Em karin bi rastî gelekî giring in û em pîrozbahiya we dikin karê we yê borî û yê niha û yê pêşerojê de jî. Bi rastî mamosta Xunav ez dibêjim em ê vêca hinekî baş li bi mamosta Bunyarê jî biaxivin ji ber ez dibêjim pirsê me pirsê ku min bê min baş te kirin û dawî de dîsa helbet em ê li te vegerin merheba Em ê bi hev re niha berê xwe bidin mêvana xwe ya hêja mamoste Boniya Cegerxwîn tu bi xêr hatî. Zor spas Narîn qisûrê efû bikin li min bibûrin hinek kêşe çêbûn ana çareser bû lê piştî hinkî dereng çêbû. Gelekî baş e. Em ê niha te dest pê bikin lê ji berî em dest pê bikin em ê hinekî li ser jiyana te ya taybet biaxivin. Boniya Cegerxwîn li gundê Tobiz li ê ser bi Amûdê ve ji dayik bûye. Xwendina xwe heta ya serete berdewam kiriye gihaye sifre heftê sala 1959 mixabin mecbûr bîne bere sînor derbas kirine û berê xwe dane Başûrê Kurdistan Li wê dê gihana bavê xwe, bavê wa helbestvanê me yê mezin Cegerxwîn e û piştre berê xwe dane li Bexdê paytexta Iraqê û li wir sê sala bi cih bîne. Piştî hingê dîsa vegerane Rojavayê Kurdistan mixabin li dergeha Tilgoçer ya bi ser bajarê Dêrikê ve li wir bavê wê Seydayê mezin Cegerxwîn hatiye girtin û berê wî dane Şamê hepsa Şamê û ew heftîkî mane dibin wek dibêjin rûniştina îcbarî de li Heddad wê piştre bekalorya standiye û 25 sala karê mamostetiyê kiriye. Du cara xwestiye ku bibe mamosteya resen lê mixabin qebûl nekirine ji ber ku ew keça helbestvan Cegerxwîn bê. Piştre piştî bavê wê dîsa berê xwe dide Başûrê Kurdistan diçe li ba malbata xwe li Şamê li wê dê bi cih dibin xwendina xwe xwendina Rûsî li wê dê dixwîne û bawernameya xwe ditîne bi zimanê Rûsî û bi. Planên mezin jî kontên mezin bilind jî distîne. Dîsa jê re derfet çêdibe ku herê Rûsya bixwîne lê mixabin hêzê ewlekarî vîzayê nadê de ji ber kar û xebata bavê wê. Divegerê li Qamişlo û li wir bi xanim Fatma Şirnexî nas dike û bi hev re biriya wê dikeve partiyê de û karê partîtiyê dike û piştre digihê hevjînê xwe û bi hev re çar zaroka tînin. Dema dibînê ku rewşa wê gelekî zehmet e û astengiya dibînê di sala 1982 de ew û malbata xwe berê xwe din Rûsya û digihin digihê malbata xwe diya xwe û bavê xwe li Swêdê dikin Swêdê li Swêdê xwendina xwe ya Rûsî dixwînê û berdewam dike. Swêdî, Swêdî. Ya Swêdî, Rûsî ne. Ya Swêdî belê. Ne te dît cara pêşiyê min got Rûsî di serê min de ma. Xwendina xwe ya Swêdî dixwînê û di hêlîna zaroka de kar dike û fêrî zimanê Kurdî dike û û piştre di Komeleya Demokrata Jinên Kurd de jî kar dike û tevlî Yekîtiya Jinên Kurdistanê ya ku li Swêdê dibe û sê sala dibe seroka Yekîtiyê û vê navberê re vegerê Qamişlo û yekê Komeleya Jinên Kurd ava dike. Ew niha Komîta Rêvebira Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanê Kurd li Sûriyê. Dîsa ew kitêbê wê, pirtûkê wê jî hene, çar pirtûkê wê yê helbestan hene, yek ji wan helbestên zarokan e. Mamoste Gonya dîsa em bi xêrhatina te dikin û em dest pirsê xwe dikin. Zor spas Narîn. Spas xweş, sal bî tu xêr hatî. Spasiya te dikim û spasiya Peyv TV dikim ku ev derfeta han dayî me ku em karibin hinekî ser jiyana xwe ser karê ku me kiriye em pêşkêşî miletê xwe bikin. Spas ji temaşevanê hêja re ku sebra wan heye karin demekê bi me re derbas bikin. Belê, belê, spas te jî spas xwe. Em ê hema yekser em ê li ser hêlîna zarokan biaxivin. Me got wê gelek kar kirine, te gelek karê girîng kirine di warê jinê de, di warê zaroka de, yê malbatê de, yê civakî de, te gelekî alîkarî bi malbatên Kurd de kirine. Heta te pirsgirêkê we, te aliyê we kiriye pirsgirêkê xwe ser çareser bikin. Lê ji ber tu dereng hatî û ew sedemên teknîkî me divê em yekser li ser hêlîna zaroka. Çima derbasî hêlîna zaroka bî, te çi kar kir, çi bandora vê hêlînê li ser zarokê Kurd hebî û li ser gelê Kurd bi tevayî nemaze ji berî bêhtirî seh sala te ev kar kiriye. Belê Narîn ez bi rastî ji ber goz dereng hatim nê firetir biştexiliya lê ez seranser herim ser hêlînê. Gava salekê Swêdî li Swêdê xwend divabû ez kar bikim min dît got rojnameyê nivîsandine Hêlîna Kurdî mamoste dixwaze ji ber ku wê neh dest pê bike. Seranser seranserê Swêdê yanî ev gişî ev ev hêlîn. Min rabû bar telefon ji war vekir û ez çûm bi mir wek dibêjin interview kirin û û çar pêncik bi mir iştexilîn ji ber ku gelek giring bû divabû mero zanibe ziman zanibe mero binivîse mero bixwîne. Çar pênceka bi min re yanî danûstandin ji min got ka gelo ez zanim ya nizanim. Yek di dua ji wa ez nas kirim got bêguman tê zanibe. Ez min dest bi kar kir sala 1800 û sala 1984 li taxa Tênistayê li Stockholmê karê hêlîna Kurdî dest pê kir. Li ser daxwaza dê û bava ev hêlîn hatî vekirin û li ser daxwaza hikûmeta Swêdî hêlînek ji zaroka re vekirin ji 15 zarok û çar karkirê gotê di kar dikin. û seroka Hêlînê. Îro roj dibêjin pê pêş dibistanê îro navê wê kirin pêş dibistanê lê navê min çûyî yanî ber ser zimanê min mayî Hêlîna Kurdî. Ji ber ku bi taybetî a zarokê Kurda bû ser daxwaza dê û bava bû diva bû em karkirên ku li wê de kar dikin em sê karkir em hebûn diva bi em bi zimanê Kurdî biaxivin û yek jî ê Swêdî bû alîkariya zaroka ji bo Swêdî dikir ew jî bi Swêdî diaxivî. Çima navê wê Hêlîna Kurdî ye? Madam vekirina wê hemû normê wê wek a Swêdî ye. Lê çima navê wê kirine a Kurdî? Bêguman ji ber ku zimanê sereke di vê hêlînê de Kurdî bû. Zimanê pêşî Kurdî bû û ê di duwa Swêdî tê. Û em em jî divê em bi zaroka re bi Kurdî biaxivin û ê Swêdî wê bi wana re alîkariya wan bi zimanê Swêdî bikim. Ji şensê me û ji şensê vê hêlînê ku karkirên baş, mamosteyên baş ê ê ku xwendevan in, hemû zanin in ji Kurdistana Bakur, ji Kurdistana Başûr, ji Kurdistana Sûrî em lê rast hatin, em hemû li wê de li hev rast hatin. Yek ji wan Mehmûd Lewendî, mamoste Mehmûd Lewendî nivîskar e, Cîhana Berzanî, Fîdan Erûs Oxlo, evana hemû bi me re Husameddîn, Erselan ev tev di me me di vê hêlînê de bi hev re wek têmak grûpek bi hev re bê ku ev karî wî ev bi ya em kar bela wela bikin na em hemû bi hev re her çar ê zimanê Kurdî me bi hev re kar dikir. Zarokê me jî ji her çar perçeyê Kurdistanê bûn. Lê bi rastî a bêhtir ji Kurdistana Bakur bûn û ji Kurdistana Başûr bûn. Kurdistana Sûrî jî zarokek cem me hebû diya wî ji Kurdistana Sûrî bû, bavî ji Kurdistana Tirkiya bû û ji a roj hilat jî kes nebû bi rastî. Lê vê dawê karkirek hat bi me re kar kir ew jî ji Kurdistana Rojhilat bû. Me çi kir vê di vê hêlînê de û çima zimanê Kurdî û çima giringiya zimanê Kurdî heye? Bêguman ziman wek em hemû zanin wek hatî zanistî got ziman kevrê esasî ê bingehî ye di avakirina kesayetiya mirovan de. Û mirov ji xwe berî ku bibe mirovekî mezin wê zarok bipêşî. Ê êdî zimanê zikmakî kevrê ê ê herî giring e di avakirina kesayetiya zarokê de. Ji lewma divê em guh bidin zimanê zikmakî. Zimanê zikmakî di salê sifir heta heft saliya de ava dibe. Di van sala de mero kar bingehek paqij dirust bi zimanê zikmakî ji xwe deyne û û bêguman ge mero van heft sala xweşik derbas kir û û bi zimanê zikmakî baş xwe perwerde kir, bêguman piştî wê na êdî wê wê jiyana mirova bi zimanê xwe bihêz be. Ji lewma me gelek guh dida Me guh dida zimanê kurmancî û û navê çi bêhtir yanî zarokê me berê xwe didan me. Gava ku ez li wir rawestiya bim û yek Swêdî li wir bi bêguman zarok baz didan cem min digotin mamosta dikar vê pirtûkê bide me. Gelo çima neçûm pêşî ba ê Swêdî? Ji ber ku wexta zarok berê xwe dide Mamostê Kurdî zimanê Kurdî asa û asûde pêr çêdibe, rehet dibe, baweriya wî bêhtir tê, zani ku ev zimanî wî zanî, armanca wî zanî, derdê wî wê zanibe bêhtir. Wê demê ez ê bazim herim wî karî ji zarokê bikim. Bi vî hawî Me karê hêlîna Kurdî dikir û zarokê me 15 zarok bûn. Hemû jîr û jêhatî bûn. Bi rastî kêfxweşiya me a herî mezin a ge ez dibêjim min jiyana xwe ew jiyana tehl û tûj û ku me kir û me derbas kir me borand bi malbata xwe re. Ev navberek bû ev bêhnvedanek bû li li hêlîna Kurdî min kir. Ez heta ana serfiraz im, serbilind im ku min. Di hêlîna zarokê Kurda 15 sala kar kir. Bi zarokê Kurda re û bi dê û bavê Kurda re ji her çar parçeyê Kurdistanê û her wiha bi bi ew karker ew mamosteyê hêja ku min wana re kar kir em herdû em hemû wek grûpekî grûpekî tenê wek hevdû ne yanî her yekê çi karî em bidin ber hevdû em dikin. Di di hêlînê de Hevalê min gelek rê dan me ji ber ku înteresa min gelek hebû ji bo zaroka û ji bo çêkirina strana gotina çîroka min çîrok ji wan digotin. Mahmûd jî saza wî hebû hertim zarok li xwe civandin û saz û awazê kurdî me ji wan digotin. Me hemû hemû şev û cejnên Kurdî me pêk tanî wek Newroz, Newroz me çê dikir. Şevê dê û bava ku em diciviyan dawiya salê ya salê di sê cara dê û bav xwarin çê dikirin bi hev re çekê Kurdî li xwe dikirin. Zarokê me jî çekê Kurdî li xwe dikir me jî em bi hev re me şev çê dikir û bi bi awaz û bi musîk û bi dans û bi reqsa Kurdî û bi rastî dibû şahîk mezin. Her malbatekê xwarinek ji malê tanî û ew ma ew xwarin da tanîn ji bo me û ji bo wan malbata bi rastî ew hêlîn ew hêlîn wek zanko bû. Em hemû lê diciviyan, xelk lê diciviyan, mêvanê me dihatin ji ji Danmark grûpek mezin hat ji bo ku wek mînak wek mînak di hêlîna me hebû wek mînak heme hatin lê nerîn. Şakirê Xudo ji Rûsya hat ziyareta me. Gelek grûpê rewşenbîr hatin ji bo ku binan bêkarê me di vê hêlînê de çawa derbas dibe. Gelekî baş e niha niha mamoste Gulya em ê hem ser beşê doyê ji li ser hêlînê bes hevalê me yê kontrolê dibêjin xwezî ji berî tu bersiv bidî telefona xwe lê pehmkî dane. Te zêdeçkarî beşê doyê wekû me pirsî li ser ya komeleya Ronahî. Ev hêlîna zaroka çi bandora wê te got bandora wê hebî. Lê pêşerojê de ev zarokê ku li cem we yê ku bin destê we de fêrî zimanê kurdî bîn heta çi radehê hewekarî di vê hêlînê de hûn bandorê berdin li ser zimanê kurdî û heta çi radehê ev zarokê ku mezin bîn wa karî ku bandora xwe berdin li ser zimanê kurdî di civaka kurdî de ev yek û ya duê hewakarî biryar vê hêlînê ku hûn bandorê li civaka Swîdî bikin, li medya Swîdî bikin, hewakarî ku hûn bikin zimanê Kurdî bikin wekû zimaneke fermî di dibistan û xwendegehê Swêdê de? Narîn, Min destpêkê de min got ev ji bo me ev hêlîna Kurdî tiştî gelek mezin bû. Heta hikûmeta Tirkî protesto kir û ji hikûmeta Swêdî xwest ku ev hêlîn bê girtin. Lê hikûmeta Swêdî ji war gotin ême yasê me hene û em ser biryarê ser yasê xwe didin û guh nedan wa û me berdewam kir. Yanî me di vê vê çikê berdewam kir. Çi girîngiya wê hebû? Yek jê malbatê Kurd hemû civandin û zarokê Kurd bi zimanê wan ê resen ê destpêkê zimanê zikmakî me got giringiya zimanê zikmakî ji wexta ku em ava dikin ji va zaroka re di riya çîroka di riya ku em hero derdiketin cîkî geh me grûp me çêdikirin me zarok behir dikirin her personalek her karkerek sê zarok bi xwe dibir û diçûn hin me berê xwe dida daristanê Hin diçûn cê kulîlka, hin diçûn cê heywana. Bi vî hawî wexta ku tu zaroka dibi daristanê tu pirsê wan zêde dike. Tu dihêli ku ferhenga wan a ziman zêde bibe û firehtir bibe. Çima? Wê ji te bipirsin mamoste ev çi ye, ev çi ye, ev çi ye. Heta tê her û tê vegere Belkî sed carî ji te dipirsin ev dar navê çi ye, ev pel navê çi ye, ev ciyê ku em hatinê çi ye, ev eva ku min li erdê dît çi ye. Bi vî hawî tê jî bersivê bide. Wê demê divê mamoste bêhna wan fire be. Û zanistiya wan ser zaroka hebe, zanibin çawa bi zarokê re bidin û bistînin û li gor zarokê bi zarokê re bilîzin, bi zarokê re bidin û bistînin, ne ji zarokê re. Yanî nebê ka werin ka werin vî karî bikin ya rajin vê pirtûkê, divê bêjin werin em bi hev re van vî karî bikin, werin em van pirtûka bidin hev. Werin em em bi hev re stranekê bêjin. Her tim tê bêj û werin tê xwe dixe asta zarokê. Wexta te xwe xist asta zarokê, zarok te dike heval ji xwe re. Wexta tu bo hevalê zarokê û ew baweriya wî bi te tê îca. Baweriya zarokê bi bi mamosta tê û û û îca hêdî hêdî ji xwe re ferhenga xwe ji ziman zêde dike. Ev tişt tesîra wê, ev bandora wê gelek hişt hişt ku ew hêlînên Swêdî ser me bihîstin û her çend roja yek dawa me dikirin digot em dixwazin ev hêlîna Kurdî bên bibin mêvan cem me. Rojekê em çûn me li wê de me me tiyatrek çêkir. Navê wê bû me ew tiyatr danî û hevala gişa bi min re alîkariya me kir. Şûkirina bûkekê ji gundekî. Me rabû bûkek çêkir û di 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 rûpela mî Facebookê de jî me ew sûret daniye. Me bûkek çêkir û zava kir wî alî çêkir û xêlî dirin gundê din wê bûkê ser hespê dikin û ew ew hibrî ser wê wê ye. Wexta dirin wê tînin narînê hey narîn em tev di ez jî war di nav de bûm ji bo ku zarok cesaret war çêbû. Narînê hey narî me ji war got heta me bûka xwe anî. Ge em vegeriyan mala xwe gundê xwe îca Mehmûd bi sazê ew û komek ji heval rûniştine li li tembûrê dixi ji me li sazê dixi û yek mûmik di mûmik û govend geriyaye û em hatin me bûka xwe anî xist govendê. Me li ser mesrehê ji bo Swêdiya ev çêkir. Giş rabûn belkî 500 kes bûn giş rabûn ji me çepka xistin û giriyê wan hat wexta me narînê hey narîn got wilo ji ber xwe bigiriyan got çiqas kultura we mezin çiqas kultura we xweş û baqê gula ji me re anîn kêfa xwe gelek ji me re anîn bi rastî. Her demekê me zarokê xwe dibirin û em diçûn ya medresakê ya ya rewdakê ya muesesak Swêdî em diçûn bajarê din em diçûn her derê me zarokê xwe em bibûn wek bi erebî bên nemûzec em bibûn mînak mînak ji bo hêlînên zimanê zikmakî. Ev bandora xwe mezin hem ser civata Kurdî hişt û hem ser a Swêdî hişt. Me zarokê xwe hazir kirin ku wek Kurd têkevin civata Swêdiya, ne wek Swêdî. Wek Kurd ketin civata Swêdiya. Çima me hişt ku ku ev hestê ez li cem zarokê mezin bibû bilind bibi. Zarokê me ji welatekî hatine li wir Ereb, Faris, Tirk bûn, ne Kurd bûn. Em heme di nifûsa de Erebî Sûrî ne. Em hatin Swêd, ez ê çawa xwe civatê re bêjim ku ez Kurd im. Divê ez bi ez cem mezin bibi û bihêlim ku ez Kurd im. Her tim ala Kurdistanê di pênûs destê zaroka de ala Kurdistanê çêdikirin. Yanî hêlîna me tije alê Kurdistanê bibûn û ser dîwara, ser şibaka, ser her derê heta seroka me rokê ban me kir oda xwe got bûnê ji te tişkî bipirsim ne xeyib min got na got rewda zaroka ye ev ez dibînim hûn gelkî ser van mesela sekin min rabû jêr şîrove kir min got tu zane em bê welat in û ala me li wê de çênet bû em derxînin û ne ziman û ne çî got ez te fêm dikim ez te fêm dikim bes hema alak Swêdî jî di ber deyne ji bo ku em jî zanin û li Swêd in min got wela xebera tê ez hatim ji hevala min got heyra de divê em piçkek alek Swêdî jî di ber re çêkin me şibakê xistî heçî derû tê ji ber şibakê dibîne heme alê Kurdistanê em wê bê evî Kurdistanê ne îca got xebera gela em ê muhawele bikin zarok zarok yanî du salî sê salî bi kurdîtiya xwe gelek ser bilind bûn û resma suretê. Ala Kurdistanê li ber wilo hertim çê dikirin û pêş me dikirin digot mamosta bine bê ala min çi xweşik e. Carekê jî em rûniştî bûn zarok ji xwe re dilîstin. Hemû wek trênekê çêkirine danin dû hev raştina ala Kurdistanê dibêjin Seddam faşîst mordarê û ji xwe re ha û duê hundirê mezin de diçin û tên em em jî dey nakin ji ber ku wana dîtî ku dê bavê wan wilo dikin ew jî wilo dikin. Deng ço a seroka me hat got bonî ev zarok ev çi dibêjin ev kengî we ew wala hînî wilo kiriye min got wele xanim me hînî me wa hîn nekiriye ew hîn bûne. Ew xuyayî bi dê bavê xwe re diçin xwepêşandana û ji xwe re dilîzin û û em ê çawa bikin ev yanî em em ez xebera te dixwazim tiştê zaroka em ji wan bêjin ne van tişta hêdî hêdî bêhna xwe li me fire bike wê çê bibe got ez we fêm dikim ez we fêm dikim yanî bine zarok Mamosta mamosta Gonya em ê pirsek ya min jî ev pirs çekir te bersiv neda û hevalê me Ebdilxenî jî dibêje dibêje ev zarokên ku hewa fêrî ziman dikirin niha hinek ji wan bîne kesayetin nav navdar di warê ragihandinê yan yan tiştan de Ez ê bihatima, ez ê hêdî hêdî bihatima. Zarokê me ez li wana îcan şahiya daweta ciya dibînim maşallah hemû ser ketine. Yanî ev mînak ji bo her kesî, ji bo her dê û bav, ji bo her însanê, ji bo van komela zanibin ku zarok pêwîstiya wan bi zimanê zikmakî heye û êgo bingeha wî bi zimanê zikmakî tund û bihêz bi, bêgoman siba wê zimanê wî bi zimanê din ji ber ku tu zimanê xwe nizanibi tu nikar tercema zimanekî din bike. Bêgoman divê wilo be. Ji lewma zarokê me ku min ana dîtin ez wan nas dikim hemû kurd in, hemû Yek seroka komelakê ye, yek seroka ciwana ye, yek grûpek zarok di destê wê de ne. Hemû me em me da diwan hinek bûne textor, hinek mamoste. Giş jî ev zarok tev di wek çi dibêjin xwendina bilind kirine û heman demê de Kurd in. Her tim dibê em Kurd in û di di diri meşê Kurda, di diri pêşandanê Kurda tu wana dibîne. Tu li wa zaroka liqa dibi. Tiştî pir xweş yanî. Yanî ev divê em ser tekez bikin. Netirsin û bêjin em li welatkî ne wê zarokê me Kurdîtiya xwe, Kurdiya xwe ji bîr bikin. Na. Zarok bingeha wan dirust be, bi zimanê zikmakî dirust be, bêgoman wê karibin sê çar zimanê din jî hîn bibin. Zarokê me soranî diştexilîn û kurmancî diştexilîn, hinek feylî diştexilîn. Û di em jî çend heb herekê lehcakê em diştexilîn. Tevlî wilo jî Zarokê me hînî kurmancî bûn, hînî soranî bûn û hêdî hêdî fêrî swêdî bûn û bê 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 go biwestin îngilîzî êdin dû dihatin. Yanî ev zarok ti carî ti carî dûrî zimanê din neketin. Ev qaîde ye yanî ê go bi zimanê zikmakî xwe xelas neke û bingehek ji xwe dananî nikar zimankî din hîn bibe. Ji lewma ez dixwazim bêjim her dê û bava haya we ji zarokê we hebe ê li Elmanya ê li Swêd li ku bin nebêjin wê ziman nizanibin dûr e. Pêşî eger ana belkî hikûmet kêm kiribin ew hêlîn û nemane lê wa bişînin meselen komele Komelê Kurda bera van medresa çêkin van van ji ji Kurda re çend dersê Kurdî bidin. Hene roja şemiyê jêr vê medresa şemiyê karin wê çaxê zimanê Kurdî bidin wan. Eger bi Kurdiya xwe bi ser ketin muheqeq muheqeq wê ev zarok siba kesatiyên mezin ji wan derkevin. Mamosta Boliya te çû te çû bersivê hemî pirsê xwe dan. Me divê em ev axaftina te ya dawî. Ez dereng Na, na. pirsî çi Belê ev dixwazin. axaftina te ya dawî ew ew jî pirsek bî me yê got va çawa yanî malbatên me yê Kurd ez ê dîsa wê pirsê ji te bikim lê bi rastî pirsên bînerên me yê hêja hene bînerên me yê hêja dîsa silav û rêz ji we re gurzên nêrgiza û rîhana jî ji we re ne em gelekî xweş bin bîna amade bîna we pirsin ji mamosta Xunav re hene mamosta Bunya û em ê dîsa li te vegerin. Te gava dê behsa konavaniyê û rewşa konavaniyê ya ne baş kir yanî bi rastî ya sist te kir. Bînerê me hevalê me hêja Simko Botanî dibêje nifşên nû û dilsozên yê berê dilsozên yê me yê Kurd yê gelekî kar kirîn xweş tevgera Kurdî dûr kirine ji ber mixabin Sedem kê ye? Sedem rêveberên va partiya ne ji ber sê behrî wa dibêje nezan bîn dibêje ummî ne ew helbet ew dibêje ummî an ku nezanê ekonevaniyê siyasetê ne û rêveberî kirine dibêje helbet dema rêveber nezan bê wê nekaribe van kesên dijî bişopîne tu çi dibêjî? Pêşekeke hêja bersiva xwe da. Yanî berevanî çawa yanî me dît şewreşê mezin bavê mezin Serok Berzanî şewreşek meşand leşkerî û milet da dûv û wê demê em di rewşekê de bûn yanî rast e berê jî yanî hemû Dewletê cîhanê bi şewreşgerî dewletê xwe azad kirin. Lê mixabîn niha em gihane rewşeke gelekî xerab. Rewşeke ku em di şer di şer nema karin vê vê tevgerê rizgar bikin. Ev îda divê em ji xewn û xeyala xwe derxin. Ya di duan em ê çilo karibin bi rengekî ew ê xwîşka hêja Fayza dixwaze konseya nû tevgera jinên Kurd li diasporaya ku ava bike bin dirûşma bi software û hardware yê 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 a yanî hişk û û nerm yanî em ê bi wê armanca nermîtiyê diyalogê kevna tevgerê tevgera rizgarî xweza Kurdistan me dît partîn rabûn û û ji kestin û partiya ku Partiya Karkerên Kurdistan yanî ji destpêka heşteyî ve li Ewropa li dinyayê deng da li piştî ev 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 Evê dirinde DAIŞ hatine başûr rojavayê Kurdistanê dengekî hê bilindtir dan lê mixabîn di wir de karê şewreşgerî tê kirin lê tê ji bîr kirin ku yanî ku tiştê ez zanim nêzîka sê heta 5 milyon Kurd li Ewropa hene û li Almanya bêtirî sê milyonan hene. Eger em tim û tim di vê xewn û xeyala rizgarkirina Kurdistanê bi şewreşgerî bikin, em ê bi rastî wê dem li me bihûrê. Lewma divê niha em bikevine vê tevgerê û bi rastî ez tê de me. Ez niha vê kêlîkê em di nav de ne, em civatê tifaqê çêkin, em zanyara bêne nav xwe, em yê xwedî ezmûne jî bêne nav xwe. Mirovê ku ezmûna wî heye car carna ji mirovekî xwende bi gelekî jî cihê xwe karê bigirê ji me re. Vêca ku Ez di wê behweriyê de me û behweriya me naşikê jî û Kurdistan rokê wê azad jî bê lê ev berevaniya ku bi rengê diyalogê û zanistiyê çêbibê wê çêbibê lê li vir li Almanya divê em destê hev bigirin. Em hê hev nas nakin. Dezgeh zêde bûne, televizyon zêde bûne, te bi xwe wextê te ji min vekir te got Peyv TV. Cih de min got çima Peyv TV? Me ne hezar bernameyê me hene çima em tevlî yekê ji wan nabin. Çima gelo ez ez vê jî tênagihim yanî gelek komele gelek partî gelek hîn bûne dezgeh filan bêvan ev hemî rastî wê wê yanî bi rêkeke zanistî lê mixabîn bê aborî jî em ê nikaribin vî tiştî bi rê ve bibin û divê weke oy mesela Îsraîl yanî dewleta xwe rizgar kirin bi piraniya aboriya kesên ku li derveyî welat dijîn. Yanî heta niha eweke me nîna. Yanî heta vê kêlîkê çi dibêjinê çêvedaniyeke me nîna. ku em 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 dûr de jî dixebitin. Vêca ya min ew e rastî di paşerojê de. Ku ew kesên yanî li Almanya û îde tê xwe bavêjine van dewletê dî jî lê niha em jin bi rastî em ketine tevgerekê de ku hêdî hêdî em hev nas dikin çi ji parçên Ewropa çi ji parçên Kurdistanê çi yanî bi riya hal û medyayê re ev cihê pîrozbahiyê ye û em ê Weke min gotî hêviyeke me mezin hebû ji Başûr ku vê federasyona hêja hêlînekê wekî gotî navê hêlîn xweş bû hêlînekê ji me re li her bajarên mezin li Ewropa deynin û ew hêlîn bin destê kesên zanist de bin, kesên zane de bin, kesên xwedî ezmone de bin, kesên xwedî ked bin. Ne hema kesekî hema ji wê ve hatî. Belê mamosta mamosta dîsa li her hevdu pirsî diyê mamosta Xunav hema em ê eynen wa tevlihev bikin. Belê min Rêzdar Rêzdar Dilşad Mihemed Dilşa ez dibêjim Mihemed Dilşad Mihemed em nizanim bibûrin navê wê dibêje fêrbîna zimanê Kurdî gelekî baş e. Lê heger bi asta zimanê Elmanî bê bi teknîkiya zimanê Elmanî bê gelekî baş e. Gelo ev derfet li pêşiya we heye hema kurtahî ji ber dîsa em herin cem mamosta Bunya. Berî kêlîkê ez bi hewer dikim min got yanî demekê de dersên Kurdî hatine dan wilo di komela de devera de û xemgîniyeke mezin ez girtim min got zarokê me wê hê lawaztir bin mamosta ne bi kurdî baş zanîbû ne bi elmanî baş zanîbû zaro dihatin em bi elmanî jê çêtir zanin lê niha dema ku me kiriye fermî di xwendegeha de ev tiştekî gelekî pîroz e wê ser asteke bilind ser asteke ewropî ders werê dan lê mixabîn pirtûkê me kêm in hê pirtûkê me divê ji we nivîskara divê pir ji we bê girin Ka çi heziriya we ji ve insane ya min bixwe niha heger em bi ser ketin bi keleş keleş re weke min gotî em ê grûpeke ji kesên xwendina dirûnî psîkolog ê weke min di nav wa de bin pedagog û xwendina pedagogiya zarwa xwendiye ê kesên metodîk dîdaktîk jê re dibêjin yê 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 praktîk em ê hemî lev rûnîn û mirovên yê yê zimanzan û niha ez dibînim bi rastî ez wayê yekemîn bûm ku dihat me vexwendin li medyayê Kurdî yanî heta me bi zimanê Kurdî xwe xwedanî yanî ya dilê xwe me digot nehesan bû niha ez dibînim televîzyonê ku em divekin zimanê Kurdî gelekî pêş ve çûye ferhenga wê gelekî berfereh bûye mirov gelekî ser dipojinin. Lê li Ewropa divê bi rastî em hê jî li ser bisekinin xebera we. Em jî banga xwe digihên em jî banga xwe digihên te ku çi kesê xwe dibîne xwediyê zimanî ku çi rêzimana dinivîsê bi zimanê Kurdî pirtûka derxê ku bi hewara û bi gelê me hemiya re alîkar bin Ku pirtûk neçêkin ev pirtûk bi zaravê ne bi zaravê kurmancî bê bila em dikarin bêjin bi kurdiya latînî bê û bi kurdiya yê tîpên aramî jî bin wekû yê me başûr û rojhilat banga me jî bi te re ye ya duê pirsa pirsa şêwekar dîsa Xelîl Qadir heye ji te re mamosta Xunav dibêje wekû tu di medya Elmanî de Ev kesê xwe dibînin cihê biryarê, biryara di warê çandê de, rewşenbîriyê de. Gelo li çanda me ya Kurdî dinêrin wekû çandeke geleke gelê serbixwe ye, dibînin çandeke gelekî jêhatî û jîr e yan jî dibînin yanî bi çavê gunehî û rebeniyê li me dinêrin. û li çanda me de û heta çira dehê me Kurda kariye ku em wekû rewşenbîr wekû zana zaniyar têgihiştî em tevlî wa bibin û ew jî bi vê nerînê li me binêrin. Belê enî pirseke ji nava dilê min kir rastî ev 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 cihê wê gelekî cilê şanaziyê bê ku ku em bibijirênin ku ew mirovên siyasî Ewropî bi çavekî zane li me meyzên lê mixabîn gava me sê sala di ber dersê Kurdî de li vir li fermî bêne dan ew serokê perwerdeyê yê yê dezgehê gote min ku ez hêviyê ji te dikim bi hewerke Kurdê te wê vê meselê bi rê ve nebin. Wê wê bi ser nekevî. Ku ev îşê min e, ev serê te pê ne îşê ka bihêle em çê bikin. Yanî ji me çêtir zanin dibê sê kurd bi hev re dirûnin roja dî her yekî aliyekî ve diçê. Hemî tişta zanin lê gelekî jî heval hene ku destê me digirin, gelekî heval hene ku çanda me çawa em wê diparêzin ew jî dixwazin biparêzin û gelek jî hene yanî em em pê zanin Ewropa em karin ne melyona em karin milyarda yanî diravê bêne ne heme çavê me li rebenê başûr bê ka bidine me bidine min dan bilebitin em bi xwe li vir karin bilebitin lê divê em yek bin em destê hev bigirin em xwedî ku em çûn bi insanekî re axiftin weke grûp em giraniya xwe ji wa re nîşan bikin û zanibin ku em xwedî armanc in û em dixwazin va armanca bi cih bênin. Kurekî Kurd mendûb e, ew jî li Düsseldorf e, di parlamentoyê de ye lê li bajarê Bochum ba Midrûnê, Serdar Yüksel ji Bakur e. Yanî hewqas heval hicê kirin di Partiya Sosyal Demokrat de. Ew Serdar gundekî temam li nêzîkî Duhokê ava kiriye. Yanî alîkariya me ji bo xwe gelek jê re çû û kî bila bitê ser asteka hêja û kurdperwerî û dilsozî wê karibê vî karî bi rê ve bibê. Werin em destê xwe bidine hev, em ne dijî hev kar bikin û zaneyê me jî di nav me de bin û nîv nîv miletê Kurd ku mê ya ew jî ne wê ji bîr kirin. Em hemî bi hev re ez bawer dikim keç û xortê me nû ku gihana gelek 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 ji wa xwendena, gelek ji wa têgihiştîna, gelek ji wa zanena û em karin wana pêş bixin. Yanî ez Yani ez bi hewliyeke gelî mezin dem em hêviya xwe Gelek em jî em jî bi te re hêvîdar in. Ew kesekî dî pirs Belê ne ew pirs me bi hevdû re kirin. Ev ê herin li cem mamoste Boniya jî hinekî bi rastî ji ber ew jî dereng tevlî me bûye. Em dikarin xelekê bê de em dikarin xelekê bê de ji programa xwe dîsa Hûn bibin mêvanê me û pirsê mayî jî dîsa em ne dubare bikin pirsê xwe em dikarin pirsê bîneran ji we re bêjin. Mamoste Bûnya Gavadî Meşûnê mamoste Xwenavrê jî got dema em ziman ji xwe re bibînin ne dayik em nebijin dayika me ye û divê em guhê xwe bidê. Em ziman ji xwe re bibînin wek zarokekî xwe yekane û xweşewîst û delalî û em guh bidinê. Gelo heta çi radehê em ê karibin vî Zimanî biparêzin ev yek û ya doyê ev kesên ku va salê dawî de maze piştî bûye. Çima bêdeng ma? Bêdeng ma. Ez û te dengê hev dikîn Konya xan. Narîn nema diştexile. Narîn wisa bû. Ê biaxife dengê te tê Bonya xan. Narî min pirsê te fêm nekin lê ez ê ana ser yekê pirsî Seyran Duran Seroka Yekîtiya Jina ana nivîsandî dibê Ez dibêjim ez dibêjim Kurdî bi war fêr dikir. Îro ro gelek ziwana di parlamentoya Swêdî de ne. Hemû cihê xwe dîtin û hemû bi ser ketine. Ev pirsa spas Seyran Duran hevala hêja. Gelek spas. Belê mamoste Boniya dîsa ez pirsa xwe dubare dikim wekû min gotî em xwe bibînin dêba ji vê zimanê me yê Kurdî re çi çi daxwazê te çi şîrêtê te ji nifşê nû re û ne tenê nifşê nû ev kesên ku hatîn Ewropayê carê me digot bi rastî derfet pêşiya me nîne hêzên ewlekarî nika nahêlin em bi zimanê xwe biaxivin dibistanê me nîne rast e niha li welat dibistan vebîne lê ku berê xwe dayîn Ewropayê an welatê biyaniyê çi Ewropa bê çi Amerîka bê çi wa deverê dî bê çi nemaze piştî bûyerên 2011 çi şîretên te li wan hene çi daxwazê te li va kesên hene gelê me Kurd hene û çawa dikarin xwe bibînin xwedî û dêbav ji zimanê Kurdî re. Belê. Berî her tiştî dê û bav gerek bi zarokê xwe re bi kurdî biaxivin. Ji bo gelek dê û bav hene bi em bêjin ê li Swêdê ya li Elmanya nih dest pê dikin bi Swêdî bi zarokê xwe diştexin. Li li hêlînê min digot çima tu bi Swêdî ba digot ez dixwazim Swêdî hîn bibim. Ma tê zaroka xwe hîn bibe. Ev dîtinek şaş e. Divê ji destpêkê li malê merov zarokê xwe re bi Kurdî biaxive û zarokê xwe bişîn wekû ana min got wek şêr dibêjin bi Swêdî lorda skolan wek her şemî medresa dibistana ziman. Çêbibe ev jî ser komelê me, komelê me û û û rêxistinê me divê van tişta bikin. Guh bidin zarokê xwe û kultura kurdî bi kar bînin, çanda kurdî bi kar bînin, folklora kurdî bi kar bînin. Eger em vana winda bikin em ê tune bin, em ê winda bibin, wê zarokê me li vî welatî winda bibin. Eger em hestê kurdayetiyê cem zarokê xwe bilind nekin û mezin nekin wê zarokê me winda bibin. Wê têkevin nav cevatekê ne Swêdî nin ne Kurd in. Wê çaxê war dibêje çi dibêjin ze'ze'ek li îdentîtêt a hewiyê pê war çê dibe. Nema zanin çi ne yanî. Ew jî nexweşîk derûnî ye. Divê haya me jê hebû em got bidin zarokê xwe û min got min di destpêkê de jî got meselen ê me zarokê me yê li rewda li hêlînê wexta ez min bi war kar dikir stranê me tune bûn bi rastî me ê Swêdî didan wana wexta digiya beşê Kurdî me nizanîbû em ê çi bidin wan. Rabû min hinek ji ji erebî hinek swêdî min terceme kirin min hinek ji cem xwe çêkirin. Mesela bi erebî wexta ez li dibistanê min kar dikir hebû ezharun cemîla fî hedîqetî lewnuha etruha dunya behcetî. Min ji wan kir kurdî min çîçekin kulîlkin di baxçê me de hin sorin hin zerin tev de bibênin dewerin dewerin em tev de herin gurzeka pir mezin ji xwe re bicivînin la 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 min kir kurdî û û belkî 15 stranê wilo hem ji cem min û hin hem terceme ji Swêdî û Yekîtiya Jina a ku ez seroka wa bûm seroka wan ana wa li me dinere ev pirtûk ji min re çap kirin zor zor spas û berî du roja jî telefon ji min vekirin got çapa di du wa çêkirine ji vê pirtûkê re stranê kurdî tê de ne ê zarokê biçûçik di salî heta heft salî. Gelekî baş e. Mamosta ji xwe karê wan pîroz bê. Rêzdar Diya Sîpan dibêje ew li Nimsa dirûnê dibêje îro dema mamosteyê me ji min pirsî ku wateya şat ya erebî çi tê yanî çi hûn strand hûn bi kurdî çi dibêjin an ku qerax got ez gelekî ketim ber fehêtiyê de ji ber min nezanîbî ez bersiva xwe bidim min nezanî Ev gotina elmanî bi kurdî çawa tê xwendin û axaftin. Ev tişt jî dihêlê ku wekû hewa her duka gotî ku em li temenê xwe nelêrin. Va hûn hemî dibînin kesên elman hene em ware diaxivin Li ser 80 salî re ne temenê we, ser notê re ne jî ez hineka nas dikim. Nûka xwe fêrî zimanê biyanî dikin. Par me jinek dît em hev re axivîn ku ez gotinin îtalî dibêjim. Min got çima got ez xwe fêrî zimanê îtalî dikim. Min got temenê te got temenê min 87 sal e. Min got min got em ser çilê dikevin em xwe dibînin pîr li welatê me em pîr in û derdorê me jî me pîr dibînin. Ti xêr di me de nemaye. Dikenî got na yê me wexta em li ser heştiyê dikevin nûka em bijin ha va em bero pêrbîniyê diçin. Lê heta rojek ji temenê me heye em xwe fêrî zimana dikin. Digo piştî pênciyê şêstê nûka min xwe fêrî Ispanî kiriye, min xwe fêrî Ferensî kiriye, min xwe fêrî va zimane kiriye. Mebesta min ji vê tiştê Temen divê em nebêjin temenê me mezin e yan biçûk e. Gelek hene dibêjin o neka vam ser sihirê û çilê ketine ne hişê me ne mayê ma em ê çawa xwe fêrî ziman bikin. Em bi hêvî ne ku ev derfetê ku ji me re hatî va 10 12 salê dawî de ku em çareser bikin ku em va tişta xwe fêrî ziman bikin çi kesê ku xwe fêrî zimanê xwe bike gelekî hesan e ez dibêjim sal jî jê re nabin belkî tenê heyv jê re dibin. Dîsa em ê werin pirsê xwe mamoste Gonya gava dê te baş axivî li ser te dît em ê çawa haş zimanê xwe hebin. Lê ev rêxistin, ev komele wê çawa karibin bandora xwe li ser nifşên nû û li ser gelê Kurd bi tevayî bikin di warê ziman de, fêrbîna ziman de? Me derbas bû me got nû divê got bidin. Erê me got. Na na ez dibêjim ez dibêjim çawa ne ku wek kes her yek ji me wek kes mala xwe de fêrî vê tiştê bûye. Ez dibêjim te dezgehên me dezgehên me yê em nabêjin yê konevanî mixabin ji ber partiyên me heta niha jî negihane wê asta ku karibin aliyê gelê me miletê me bikin ez dibêjim dezgehên civakî yê medyakarî yê rewşenbîrî heta çi astê karibin bandora xwe li ser gelê me bikin nemaze nifşên nû nemaze zarok. Kurtahî. Ew ziman berî her tiştî ziman û çand guh bidin zimanê xwe, çanda xwe, folklora xwe em li ku bin em pêk bînin. Eger em me ziman ji bîr kir, eger me çanda xwe dev jê berda ew milet namîne. Milet bi zimanê xwe ye, bi çanda xwe ye, bi folklora xwe ye. bi dîroka xwe ye. Divê em guh bidinê û em cîkî mezin di kar û xebata xwe de ji çanda xwe re deynin. Belê. Belê. Gelekî baş e. Belê. Ez dibêjim ez dibêjim pirsên kak Xurşîd pirsek dawî hebî te ji me re danîba ser Da em bibînin pirsin dawî hatine ji me re dubare bikin da em we pirsa jî ji mêvanê xwe bikin. Hêvîdar im hûn banga Bakin Kurdên Bakur. Bêje bakin Kurdê Bakur helbet banga me hemiya li Kurdê Bakur ji Kurdê Bakur re heye ku ew xwe fêrî ziman bikin û ji berî niha jî xeleka yekemîn ya doyê û ji berî çend heyva jî em li ser vê tiştê axivîne û me mêvanê xwe yê Kurdê Bakur anîne. Ez dibêjim heger hevalê me heval Xurşîd û heval Hejar ez dibêjim pirsin dî heger hebin ji me re danin da em bersiva bînerê xwe bidin ji ber dema me jî hindik maye. Mamosta Xunav li ser li ser wekû me gotî rola ragihandinê niha te got sê milyon Kurd di Elmanyayê de dijîn helbet ev hejmareke gelekî mezin e. Hûn carna hewaran kiriye ku hûn wekû em Kurdê Rojava em û Kurdê Bakur û Rojhilat û yê Başûr bi hev re bicivin û em karibin komeleyekî an saziyekî taybet bi zimanê Kurdî çêkin. Ji ber ku tu zû de li va dayî te ev kar kiriya an te ev gav te û hevalên xwe avêtiye yan na û hûn gihande çi radihê? Belê, yanî demekê berî Kurdê me yê yê Başûr yê Başûr Rojava werin yê me yê Bakur li vir gelekî bûn. Me gelekî têşandin me got ev çi ye we zimanê xwe ji bîr kiriye. Nîvê gotinên we Tirkî ne. Lê mixabîn ji wextê 2011 Kurdê me yê Başûr Rojava hatine yanî cihê şermezariyê ye heta sê gotine bi nawela heta gotin kê bi kurdî dibêjin sê bi erebî ne û ji her tiştî xerabtir yanî ez kêfxweş im rewşa xwe xweş kin xwaringeha divekin ê tu di kolana ve diçê ser armê xwaringehê wa danîna Şam, Zûrî, Şenzam, Çitiş, Demaskos wey wa wê min got qey navê kurdî nemane û ûn va navê erebî li xwaringehê xwe dikin. Yanî gelek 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 pirsgirêk hene. Me ronahî 2011 ser wê bengeha ku em ê ji hemû parçên Kurdistanê Bakur, Başûr, Rojhilat û Rojava em ê komîta rêvebir bila ew bin. Mixabîn eynî nexweşiya cinsê mêr pê bi me re derket ku wey li wî li cihê serokatiyê ji xwe re digeriha. Ev nexweşiyeke di nav miletê me de. Di riya komelê bi rastî hêdî hêdî em bidine fêmkirin komele li Ewropa çi ji milet dixwazê. Çandê dixwazê pêşve bê. Mirovên Elman roja nasname Elmanî bi xwe digirê û bêhtirê miletê Kurd vê nasnamê dixwazin ji ber dixwazin ji wan nasnamê xelas bibin. Dibêjê wa dibê em hêviyê ji we dikin. Em hêviyê ji we dikin û hûn çanda xwe, zimanê xwe hûn ji bîr nekin, hûn bi çanda xwe, çanda Ewropî dewlemend bikin. Lê vêce mixabîn zehmetiyê me hene, lê ez hêvî, ez bi hêvî me em tê de dixebitin û mesela ku zarok jî yanî. Malbateke ku pênc zarokê we hebin, malbateke ku du zarok hebin, malbateke ku yek zarok hebî ji hev cuda ye. Malbata pênc zarok hebin ew dê û bav bi wan re nagihin guhê guhdaneke bihêz bidine wan. Zarok xwe bi xwe xwe xwedî dikin û xwe bi xwe bi wî zimanê ku zû karibin xwe bêne ser ziman îfade bikin pê diaxifin. Û dê û bav yanî agadariya wan jî pê nîne û hew dibînin gava ew zarok kurdî ji bîr kirine. Ev ev karê me ye, karê komelayetî ye ku em bikevine nav miletê xwe de û em ne bes heme bêjin hûn sûcdar in, hûn sûc, hûn in dê û bav û heme hal û bi hesanî jî em bêjine we hûn dê û bav çand û folklora kurdî bikeyne zarokê xwe wa jî nabê. Bes mixabîn em gelekî jî perîşan in vê Ewropayê tiştek destê me de nîne. Yanî nexweşke ez bêjim lê bi rastî komela ronahî yekemîn komele ye ser asteke ku hal û fermî ser bingeheke ku hatiye bijirandin ku endamet parîtêtî şevol fasfe bende sîwaneke gelî mezin e ya komelên biyaniyan anî em rixset dane me. Ez dixwazim ser vê astê ku em bi rastî karekî hal û berfareh bikin. Bawer dikim li Berlîn û karê komkarê ji wan re digotin, komkar wextekî hebû di siyasetê de gelkî bihêz bû, pey pey re siyaseta wa gelkî lawaz bû, ketine karê nav weke tevlîbûnê, întegrasyonê, ew li Berlînê gelî cihê xwe girtine û karekî hêja ji malbata û zarok û wan re dikin. Gelekî gelekî baş e mamoste xwe nav demê me bir Em bixine mînak ji xwe re belê. Belê belê em ê bi berê xwe bidin dîsa mamoste Boniya ka tu çi dibêjî gotina te dawî çi ye ji berî em programa xwe bi dawî bikin. Gotina min dawî ez dîsa şîreta dikim ez dibêjim haya me ji zimanê me hebe. Ziman bingeha kesayetiya mirova ye û ji zaroka dest pê dike û ez dibêjim ez gelek kêfxweş im ku min di jiyana xwe de di sê karê xweş kirin. Ez wa serbilind im, serfiraz im. Yek jê min çar zarok anîn, a di duwa min di hêlîna kurdî di kar kir. 15 sala bi zarokê kurda re wek ku kêfa min hat ez nû Kurdistaniya xwe hesiyam ku Kurdistanê zarok li vê de ne ez va zaroka hembêz dikim û wa maçî dikim û pozê wa paqij dikim ez heşmetê ez wan ber xwe ew ew kêmasiya ku min di jiyana xwe de dît min li Swêd dagirt. Bi van zarokê xweşikî delal ku îro heme kesayetiyê bilind derketine. Her wiha a sisiya ku min kir min di nav jinên Kurd li Swêdê de kar û xebatek mezin kiriye. Ez gelek pê ser bilind im. Yanî sê sê beşê jiyanê ê cîhanê ê xweş ê ku mero jin jiyan e û zarok jî esasê her tiştî ne. Min bi warê kar kiriye, min di federasyonê de kar kir û ez bi karê xwe serbilind im û hêvîdar im ê penaber bên welatê derve penaberiyê nebêjin em penaber in û tiştek ji me nayê. Her kes kare li welatê penaberiyê karkî bike, xwe pêş xîne û zimanê xwe jî wek Kurd têkev civatê, ne wek Swêdî ya wek Eleman em têkevnê. Divê em wek Kurd beşdarî civatê bibin. Û spas ji te re û ji peyv tê vê re ku ev derfet da me. Tevî ku ez hinkî dereng jî ketime, lê dîsa jî baş bû ku min we dît û min karîbû ez hinek ji armanca xwe bigihînim wan. Gelekî baş e. Em jî spasiya we dikin. Rêzdar Zehiya Elreşî dibêje biriya diriya civaka sivîl re em ê bêhtir karibin zimanê xwe pêş bêxin. Rast e, silavê ji te re hene. Bînerên hêja em spasiya her du mêvanê xwe yê hêja dikin. Boniya Cegerxwîn û Xinaf Haco ku bîne mêvanê me û heta xeleka bê li hêviya me bin. Bi rastî xeleka bê dîsa hunerî ye da hûn zanibin. Mêvanê me helbestvanê helbesta stranê Edîb Celkî ye û di mêvanê dî Cûdî Feqe û Narîn Feqe. Dîsa em spasiya we hemiya dikin ku hûn di saeta bi me re mane û bi mîn xweşiyê de û dembaş û xweş. Her hebin. Spas serçava.